kenam were. Êvar bû hêviya te me. Teme teme zalimê teme. Heyrana wan çavên teme. Ejin ziram rûkenam were. Êvar bû hêviya te me. Were were rûkenam were. Were were çavkenam were. Betelvê dilçimsî. Her dem çavim esir dibare. Were were rûkenam were. Were were çavkenam were. Betelvê dilçimsî. Her dem çavim esir dibare. Tu çû çemê dilêm perçiqî. Dil çilmisî dil bê av dikî. Benda te çend sal derbas bû. Çima lê lê min ji bîrî dikî. Tu çû çemê dilêm perçiqî. Dil çilmisî dil bê av dikî. Benda te çend sal derbas bû. Çima keçê min ji bîrî dikî. Were were rûkenam were. Were were çavkenam were. Betelvê dil çilmisî. Her dem çavim esir dibare. Were were rûkenam were. Were were çavkenam were. Betelvê dil çilmisî. Her dem çavim lê xwîn dibare. Temaşevanên hêja em gihîştin beşa xwe ya sohbetê. Di vê beşê de em ê behsa navçeyekê bikin ku di beşa yekemîn em behs kiribûn, me gotibû em ê behsa Qulpê bikin navçeya Diyarbekirê ye. Bi çiyê xwe nav û deng e, dîrokeka wê çi heye gelo, dîrokeka çawa li pêşiya merva ye. Îro me behsa bi her awayê heta ku ji destê me hebe, heta ku wextê me hebe em ê behsa Qulpê bikin. Di derbarê Qulpê de kesekî ku gotineka wî hebe, pirsek hebe di derbarê vê yekê de, di derbarê mijara me de li ser ya Facebook, Twitter, Instagram, xeta me ya WhatsAppê hûn dikarin mesajê xwe bişînin. Me bi muzîkê dest pê kir, îşallah dawî de jî em ê muzîkê bînin. Sê mêvanê min hene li stûdyoya min, em ê behsa Qulpê bikin. Xwe li wê derê navekî wisa gelekî fonatîka wî jî xweş e ka ev nav ji kê dertê ya rast ez meraq dikim ez vê yekê jî em ê zelal bikin di vê bernameyê de. Ez mêvanê xwe bidim nasînê ku mêvanekî min akademisyen e îro li stûdyoya me ye ew ê wek bêjin di beşa dîrokî de jî pispor e Profesor Doktor Îrfan Yildiz îro mêvanê min e hêja em bi xêr hatî. Ser şeva ser sera re hatî. Lê Qulpê tiştekî gelekî xweş tê kirinê. Îro min wek bêjin atxiya wî jî di destê min de ye. Mikrofona min jî nayê girtinê ne wisa ez wisa jî bikim. Ev ha serî wî jî eynî ye. Tabî yanî wisa nerm e, nazik e. Diyar e ku ev hevrîşm e. Li qulpa me jî hilberîna üretîma hevrîşmê heye. Pisporê hevrîşmî jî îro li stûdyoya min e. Mîzbah Çerçan îro li stûdyoya min e. Çi bi xêretî keko? Ser çava re hatî. Bi dengê wek bêjim muzîsyenekî, stranbêjekî ciwan Feyzî Kalkan. Feyzî çi bi xêretî çavo? Ser sera ser çava re hatî. Îca hevrîşma me nav û deng e. Em vê yekê xwe tê ku kesekî ku li wê derê be ji xwe baş dizane lê kesekî ku niha dibihîze em ê behsa hevrîşmê jî bikin. Îca mala we ava, we me neşikane hatin vê derkê. Dema ku meriv behsa Diyarbekir dike ya rast ji xwe dîrokeka ecêb li ber meriva ye. Dîrokeka kevn li ber meriva ye. Ez her tim dibêjim gotineka me Kurda heye, giyayê hewşê tal e. Yanê berhemên xweşik û şîrîn li ber merivan e, dewlemendî û zengîniyeka ecêb li ber meriva ye. Em lê dixin em çin Parîsê, em lê dixin em çin Ewropayê, em lê dixin em çin devereka dinê. Lê ev derdora me, dîrokên li derdora me de tiştên kevin em çavê xwe digirin, em dibêjin heyla ka vî alî xweştir e. Çima? Ji ber ku kêmasiyeka me jî heye ya rast. Danasîn û tanıtım û filan bi van île gelek pirsgirêkên me hene di derbarê vê yekê. Heta ji destê me be jî îro em ê vê yekê jî em ê bigirin. Îca da tarîx tarîxeke gelekî xweşik li ber meriva ye kevn e jî. Lê navê wê ji ku derê tê qulpê? Navê qulpê ana gava ku em dinêrin gelê qulpê divê navê qulpê berê di kela qulpê de rêveber heriye, yönetici, qulpo, merivkê zalim viye. Qulpo. Qulpo ji beroyê hatiye. Yalnız gava ku em pirtûka dinêrin aslında wisa nîne. Ew ku wî değişik e. Di belgê Asûriya de navê qulpê Uluba olarak derbas dibe. Uluba. Ulubu. Ulubu. Uluba olarak derbas dibe. Evî Uluba bajarê Uluba peyra Quva heye tanriçaya Asûriya, tanriçaya şerabê ye. Ji bûy xatirê Quvayê pey re navê bajar kirine Qulûbû. Qulûbû çi ye? Qulûbû aslında bajarê ku em divên cindî, xweşik tê wê tê wê manê. Înca Qulûbû Qulûba pey re vegerandine bûye Qulp. Belê. Nav aslında ji wê dê tê yanê ji dewra Asûriya dest pê kiriye bûye Qulp îndî Qulp orarah dewam dike. Qulp kê de ye? Qulp Peyra yanî ana ku jê re dibên Kefrûn Qalesî aslında me li dîrokê min hêrt yanî di ku de ew navê Kefrûnê dane bellî nîne. Dewra Cumhuriyetê de navê Kefrûnê didin wê kelê aslında ew kel kela Qulpê ye. Belê. Merkeza Qulpê wê derê ku ana ku jê re dibên kela Kefrûn. Di wê de Yönetmiş dibe. Ana ciyê ku ana qulp li wê de ye navê wî Pasûr e. Pasûr. E, Pasûr gava ku em li pirtûka dinêrin di sala 1564 a de derbas dibe. Pasûr gund e. Gundkê 28 xane ye. Gundê gayrimüslim ku em dibên gundê Ermenî ye. Ermenî ne. Baliyê Nahiya Cexsê ye, baliyê Qulpê jî nîne. Em ê ana pey re behsa çend nahiyayê em ê behsa wan jî bikin. Hêje mesela Pasûr. Evîna ez bawer im ne kurdî, kurdî ye ne kurdî ez bawer im. Belkî bi ermenkî be yanî. Dibe ku bi ermenkî be? Ku bi kurdî ye bi ermenîkî ye. Yan Pasûr çi ye? Pasûr ewan e kela Ser, baş qal e. Kela ku dorayê de ciho em divên hendeke ye, hendeke ye, kela ser ku em zanin di wê de jî berê kel hev ye. Belê. Ji ber wê evî nava li wê de dane Pasûrê. Yanê nahiya merkez nahiye Qulpe çar nahiyê Qulpê hene. Evana kîjan in? Nahiye Ka nahiye merkez nahiye qulp nahiyesiyê. Qulp nahiyesiyê pêştir nahiya Cixsêyê ye. Cixsa olarak derbas dibe ana jî Ağaçlı ye. Berê belde bû ana ku ew büyükşehir yasasî derket ana bûye gund. Qet di dema Osmaniyan de bûye ew kêje mesela qe bûye sancaqek ya jî bûye navendek. Ana di dîrokê de em ê werin wê de sancax e aslında qulp. Sancaxa jî wisa. Tabii mîrekê Kurda li wê dê ku em divên di hindir de bağımsız in, di derva de baliyê ew kê. Aslında beriya Osmaniyê jî wisa ne. Di beriya Osmaniyê de jî dîsa ew kê. Yanî Mîrek aslında Kürt beylî em divên ya. Belê. Bağımsız beylî in. Baliyê mesela dewra Artuqiyê de ders pê dike, dewra Aqqoyunî de jî wisa ne. Înca qulpê mesela di kîngê de Ev ê kela qulpê ew bûye. Gava ku em pîroka şey li pirtûka dinêrin, aslında en ciyê kin pê re em ê ji xwe behs bikin kela Goma Belekê, Belekê Ordiyê kî zaroktiya me li wê dê derbas bû. Goma Belekê. Eh, Goma Belek aslında Belekê Ordiyê ye navê kelê. Di dewra ku em dibên Demîr Çaxê di wê de ew pê kiriye. Di qulpê de du hev kel hene. Yek her du jî li hevdu dinêrin. Yek aslında Kela ku em dibên Kela Kefrûn nava miletê de Kela Mîr Mihemed e. Mîr Mihemed. Tabî Kela Mîr Mihemed olarak derbas dibe. Mîr Mihemed rêveberê kelê ye. Kela Belekê Ordî û Kela Mîr Mihemed qarşiliqî ne. Înca Kela Belekê Ordî di dewra Demir Çaxiyê de. Em zanin hatiye çêkirin. Çawa zanin di herêmê de ji re divên kela ecem. Bê kirs û cirs. Sadece kevir dane ana xirabîye kevir dane ser hev. Tiştek nemaye niha xê. Ew kê hene. Ana di wêneyê de wê derkeve. Lê qalintiyê wê mane. Qalintiyê wê mane sadece. Kela dinê jî kela ew kê ye. Kela cixsê dîsa heye. Ew jî dîwar kê wê maye. Kela qulpê meşhûr e. Em zanin li Pasûrê jî kelkê ye. Aslında di dewra hûriya di wê herêmê de ji xwe hûrî yanê jiyana ewil nava Amedê jî wisa ne. Dewra hûriya da dest pê kir. Ana cihê ku hûrî ya kiriye başkent ez li wê dê lêkolînê dikim. Par me dest pê kir. Îsal jî em înşallah dewam dikin di merkeza Diyarbekir de Amedê de. Em dinêrin Qurpê jî aslında jiyan na ku derbasê pirtûka dibe dewra hûriya de dest pê kiriye. Piştê hûriya Urartuya, Urartu li Kela Qulpê jiyanê dikin. Piştê wan Asûr in. Asûr Ku piştî Urartiya ji destî Urartiya distîne, li wan dere yalnız epey ew kirine. Di dewra Asûriyê de em zanin li wê dê res pirin. Ana jî li Qulpê res pirin. Zaten ew taniça quva, taniça şerab e, taniça reze ye. Di hundirê kela Qulpê de jî hê jî rez hene. Li wê dê Ji xwe bi rezê xwe nav û deng e ihtimelê Rezê xwe nav û deng e. Ew jî ji wê dê di dewra Asûriya aslında ew dest pê kî hatiye. Peyra dewra Romayê em dinêrin dîsa Qulp dîsa derbas dibe. Destê Bîzansê de yalnız nava Bîzans û Sasaniya de dewamlî herbe ye. Sasanî cana ji Bîzansa distîne, carka nê dîsa dikeve destê Bîzansa. Di dewra Îslamê de sala 639 de ku Amed aslında beriya Amedê Qulp tê tê standin. Qulp Silîva tê standin yalnız bi sulhê tê standin. Êndî dikeve destê Misliman e. Hêjî em destê Misliman de ji ber ku berhem jî muhîm û girîng in wek bijî qonaxek e. Em ê vê qonaxê xeber bidin. Yanî wisa em vê de bêhnokekê em bidinê. Dema ku mesela çiyan e, mesela li qulpê meriv dinêre, tam deşteka wî jî heye lê zêdetir bi çiya hene. Ne wisa bi çiya hene. Ku rezê me jî nav û deng in li wê derê ji ber ku axeka bereketê. Te behsa qeleyan kir. Yani hewqas qele hene li derdorê, li nava qulpê de. Wek bêjin qele, wek bêjin qeleya Mîr Mihemed ya. Mîr Mihemed. Û qeleyên din ê. Ev tê çi mane? Yani ew li wê derê her tim desthilatdariyek guhertiye. Yani yek hatiye qeleyek ji xwe re çêkiriye, ew ê qele xirabiye yekî din çêkiriye. Qey wisa biye yan qelekî xirabiye ser wê qeleyê qeleyeka din çêkirine? Ser wê qelê ana ewan e. Qale wê çaxê Bûyî ku şehir zebt nebe en saxlem sixanaq e. Gava ku dora şehir bi qelê nat ve çewirmişkirin kî were ew ê wî şehrî bistîne. Ji ber wê dora şehrê kem tev bi qale hatine çêkirin, bi qalê zexm hatine çêkirin. Teva qale jî li ser keviran ana kela qulpê jî wisa ne. Ava goma belek jî eynî ye li ser Kevirê ku em dibên Doğalkaya li ser Doğalkayê ku dikin ku zexm e zû bi zû dijmin nikaribin bistîne. Yanî vê qeleyê dora bajêr tev dorpêç tevî digire. Ew ê ku tên ewilî di ciyê dinêrin ciyê ku ên sist kê dê ve di wê de kelê hildişînin wisa dikevin hundirê bajêr bajêr distînin carka me dîsa wan de re tamîr dikin. Dest xweş. Kel wisa dewam dikin. Belê. Hêjayê maleta ava em ê disa sohbeta xwe li gel vê yekê dewam bikin. Me got dema ku meriv behsa qulpê dike divê di sê tişt bikeve bîra me ku ez ne xelet bim. Yek ew e rez. Wisa Îrfan Xocem divê rez bikeve bîra meriva. Rez û tirî û nav û deng in yanî. Lê midyadê pêşiya me girtiye. Midyadê tiriyê mizrone hene. Elhamdulillah yanî wek bêjin herema me ji xwe dewlemend e, zengîn e yanî axa me zengîn e. Her ewkek jî teamek wek bêjin teama wê jî cuda ye. Sebî ca ku meriv behsa qulpê dike hinek tiştê dijî dertên pêşiya min destpêkê de got min got hevrîşim. Pisporê hevrîşimê jî niha li vê derê ye. Kekê Mizbeh. Mizbeh hocam hûn niha çi dikin li hevrîşim? Ji ber ku hevrîşimê tiştê ku em dizanin wek agahiyê me pir hindik in. Min ew hevala re jî pirsî îro. Do jî min pirsî. Min got ka hevrîşim çawa tê çêkirin? Ka bêjin ji min re. Herkes bêje işte kur me ê ew dikin derdixin ê hewqas. Çi dixwin? Hinek dizanin hevalê min hinek zanbûn wek bêjin pelê tuya dixwin. Ceka ev çi mesele ye? Xêr e gelo li Pasûrê li Qulpê ev hilberîna wî tê kirinê rewşa vê çawa ye? Ka te ji me re behsa hinek hevrîşma Qulpê bike. Mamoste dest bi dîrokê kir, dixwaze em jî dest bi dîroka Hevrêşîmê bikin. Belê. Dîroka hevrêşimê berê mîladê 2600 de li Çînê dest pê dike. Li Çînê qiralkî derdikeve nav baxçe nêra hevkî qozekî û nava pelê tiya de ji qiralîçê re dibêje divê şika binêre ev ya çi ye ev ya tişkî çawa ye divê. Navê qiralîçê jî Şîlî Şî ye. Em ana divên qiralîça hevrêşîm Şîlê Şî yanî topa dinyayê divên qiralîça hevrêşîm Şîlê Şî ye. Şîlê Şî ev ya dive li mêze dike nêre ku bene Vî bene jî tê kişandin û pey wî re li ser viya xebat dikin û benê viya dikişînin. Wextê benê viya kişandin êndî pota bi vî bena çêkirin Çîn pir dewlemend dibe. Pir zêde dibe. Hata ew ka çêkirina viya qedexe dikin. Divê kî yekî çînî nebe tînî wî bikî cezayê wî kuştine. Cezayê wisa pir jî ew didin. Û dawiya wî de Çîn pir dewlemend dibe. Dîroka nêz de Japonya ku ji bo Çîn dewlemend e, Japonya dikeve Çînê. Piştî wî Hindistan vî karî zêde dike. Brîtanya dikeve Hîndîstanê, Emrîka davê pişt Çînê. Ta di dawiyê wî de te Emrîka bombaya kîmyasalê davêje Hîroşîma Nagazakî. Evana tev sebeba wî hevrêşîm e. Yanî tev ji hevrîşêm tê, ji dewlemendiya hewrêşîmê tê. Yanî wê wê hingê evê qedrê wê pir baş zanibûne. Mesela xusûsî jî Çîn yanî. Neştiye. Heta wê hingê di ew qedar nehate kirinê mesela di Osmaniyan de nedihate kirinê. Na, Osmaniyê de. Ya jî pêşiya wî de em bêjin. Pêşiya wî de dora piştî mîladê dora hezar salê wan de Bîzansî ji Îstanbulê tehev keşe dişînin Ewkê. Tehev keşe dişînin Çînê. Bi fermî çûndina van keşeya li ser olê ye. Yalnız niyet hînbûna hewrêşîmê ye. Evana diçin pênc sal li Çînê dimînin. Çînê hewrêşîmê ew dikin, hîn dibin û ku ji bo hêkê wî qedexe ye, bi dizî dikin hundirê bastonê xwe û ji Çînê tînin Anatoliyê. Çînê tînin Îstanbulê û li Îstanbulê êndî zêde dibe, Îstanbulê derbasî Ewropa dibe, derbasî Emrîka dibe û wisa dinyayê bela dibe. Allah Allah çi dîrokeka wek qulpeyê jî cuda ye ya. Çînê ji xwe rêya kem ew ke ya? İpek yolu. İpek yolu ya tabii. Ji Çînê derdikeve İpek ji wê derê tê. Navê navê xwe der rê jî. Ji derê tê heta Ewropayê diçe İpek yolu. Îcar çawa tê qulpa me, çawa tê pasûra me? Çawa tê qulpa me? Dîrokeka wî jî elbet Dîroka wî di wextê Osmaniyê de bi rastî li pir bajarê Tirkiyê de viya vî kara dihat çêkirin. Diyarbekir jî merkeza viya bû bi rastî. Merkeza tekstîl, merkezka hewrêşîmê wê pir girîng bû jî. Mislimana kurmanca hewrêşîm dadanî, ermeniya fila jî van kara pê danîn. Evana tev destê ermeniya de çêdibû. Yanî ev wek bêjin kurmika ra xweykirin, xweykirin misliman bûn. Misliman bûn. Gayrî mislîm jî wek bêjin tekstîl, îşê tekstîlê îşê tekstîlê çêdikirin. Îşê tekstîlê çêdikirin. E. Ji ber ku ew xwediyê hunerekê bûn. Ne wisa? Rast e, rast e, eynî wisa ye. Piştî te Herba Cîhanê ya Yekemîn ku Ermenî jî ji ba diçin, evî kara êndî hindik dibe. Hindik dive dive piştî wî re filoş derket. Filoş ew jî îpeg ye yalnız îpegê setnetîk e. Em bibên avî avî benê hevreşîm ana kîloya wî 500 milyon ve Filoş 50 milyon e, 20 milyon e, 30 milyon e. Lê pir nêzîkê hevrîşimê ye ne wisa? He pir nêzîkê hevrîşimê ye. Meriv çawa fam bike? Yani yekî yekî ku meriv çawa fam dike? Yekî ku ne di vî karê de belkî fam jî neke. He mesela ana ana eviya benê hevrîşimê ye ku te vî bena dana te şewitand bînka xweş tê jê. Încar wextê ku te firoş te şewitand bîna kîmyasalê jê tê meriva aciz dike. Yanî ev yan alva bişewite jî tu pê aciz nabî bi bîna wî. Yanî bî mesele bîn be ez Bînê de bînê de fehm ez dibêjim ew ê van çînî mînî ew ê bînê jî çêkin. Hîç çi ji destê çîniya xilas nabe lo. Yanî ana ana tu di bînê de fehm dikî. Û Diyarbekir tam Efsel Baxçesî me teva diye tev tune. Evana tev bû hevrêşim hatine dananîn. Peyra ku êndî genim zêde bû, piştî genim ku derman avêtin genim, hewrêşim êndî cihê ku derman lê were danandin avêtin, hewrêşim li derê nabe. Yanî mesela heta ku em bêjin niha yanî beriya niha li xwezayê de li doxayê hebû qê yanî bêserûber bû îpek bû yan dîsa xelqê xwedî dikir? Na na bêserûber jî heye. Bê ser û ber jî heye, ev ya jî heye, ev ya cira dibin hîbrîd. Ev ya yanê li ser verma wî pir zêde ye. Weka weka ev ê Bî endüstriyel yani wisa? Bî endüstriyel ye. Û mesela di Pasûrê de jî vî karî çima ewqa zêde çêdibû? Pasûr deşt nine. Te jî gava dinê got Pasûr çiya ye, di çiyayê de darê tiya pir in û ku ji bo derman navêjin. Mesela genim tune ye, çanandin tune ye ku genim navin êkê wisa tabîata wî naturel e ji bo wî zêde bîye. Ji ber wî awa jî darê tiya hene. Darê tiya jî ku zêde ne ji ber wî zêde bîye. Mesela dema Osmaniyê de dora sed 150 ton ji qulpê ew derdiket. Ji qulpê Salê, ne wisa? E, salê. Salê carkî tê danandin. Mesela ji qulpê sed 150 kîlo qoze derdiket. Û ku me got firoşî derket, Kekê Huseyîn, ku firoşî derket ev ya êndî kêm bû, kêm bû, işte 1980 de, 1990 de qediya. Bû sifir. Ti tişkî êndî nema. Sade li qulpêna li topa Tirkiyê ev ya wisa bû. Û pey re ku êndî vî kara qediya miletê darê xwe yê tî çinandin ku ji bo zivistanê bişewitînin dar jî kêm bûn. Û sala 2000ê de ez bi nav jî bikim ku dîroka nêz e. Sala 2000ê de mudirê Vakfa me ye Qulpê Sinan Bey, Sinan Bulut Tekin ew qaymeqam di civînekî de qala ew kê dikin. Qala Evrêçim dikin. İşte Qaymeqam Bey divê wextê zemanda la Evrêçim hebiye, Sinan Bey divê wela rast e. Yanê hê jî evê ku ji vî kara fehm dikin, evê ku zanin pir in. Gazî sê hev, pênc hev gundiya dikin, divê wele Evrêçim deyne. Ku tu deynî em ê hêkî wî ji te re weynin. Te çi derxist jî em ê ji te em ê ji te bistînin. Em ê erekî we jî zêrkî bidin we. Wisa wisa wan îkna dikin. Teşwîkeke baş e. Sala 2001 de bi pênc heva dest pê dikin Pasûrê de. Tu wêgê ne di nava wan de bûyî ne wisa? Na, na min 2008 de dest pê kir. Ku bi pênc heva dest pê kirin sala pêşiya piştî wî divên walla kî qoze deyne Qaymeqam zêr dide wan em em jî qoze deynin. Ji xwe nava gundiya de zû belav dibe. Zû belav dibe û ev ya zêde dibe derdikeve heftê heştê hevî. Ya derdikeve heftê heştê hevî yalnız pêş ve naçe. Yani mezin nave vî karî. Bela nave. Ku bürokrasî pêşê de ye, ku bihayî wî erzan e, pêş ve nediçû vî îşa. Sala 2005 de Cîhan Bey heye, müdürê me zîraeta Qulpê ye. Ji Bîngolê tayîna wî derdikeve. Berê ku Qulpê jî li Bîngolê ser projeye de pir şixuliyaye. Ku ew jî müdürê zîraetê jî ku dibe Cîhan Bey, Cîhan Bey pir eleqe dide ser vî karî û pey vî karî dikeve. Yalnız zêde nave. Yani derdikeve deh tonî, dozdeh tonî, pazdeh tonî alû derê disekine û diçewtê ew bela nave. Yani sedema zêde nave. Sedema ew e. Sedema wî bihayê wî hindik e. Ha bihayê wî hindik e. Bihayê wî hindik e û ku tu bixwazî rehetî tu xwe nagînî hêkê wan û ku tu derxî jî firotandina wan jî zehmet e. Ku wisa ye pir hindik çêdibe. Ew ê ku çêdibe jî işte Cihan Bey dibe alîkarî ji wan distîne dişîne Bursayê. Werhasir hem û peyra sala 2008 da têkilî bi birêz Mehdî Eker re danîn. Mehdî Eker jî ew gav Tarim Bakanî bû. Mehdî Eker vî karî seh kir pir pê xweşî bû û bi rastî Mehdî Eker pêşiya vî îşa vekir. Bû ronahî ji vî îşa re û vî îşa bi xêra Mehdî Eker mezin bû, zêde bû yanê berê wî deh ton 15 ton bû wextê Mehdî Eker dest avêt birêz Mehdî Eker dest avêt vî karî derket 54 tonî qulp. Tirkiye dora 30 tonî 40 tonî bû derket 130 140 tonî. Pêşî jê re vekir bihayî wî zêde kir bû alîkarî birêz Mehdî Eker li Pasûrê fabrîka tekstîlê hat çêkirin, avan kara hatin çêkirin û pêşî vebû, mezin bû, mezin bû, mezin bû û em ana karin bi rehetî bibên paytexta Hevrêşîm Pasûrê ye. Ji bo çi Pasûrê ye? Par sala 2000 û par di Tirkiyê de 27 bajêr û tevî navçeyê xwe ve vî karî kirin. 27 bajêr tevî navçeya ve vî karî kirin. Pasûr terê bi serê xwe sedî pêncî yekî derxist, 26 bajêrê dinê sedî çil û nehî derxist. Maşallah yani. Ez bawer im di Yekemîn e yanî. Yekemîn e. Yekemîn e. Ev sala di hezar û dehan de te got? Na na par par. Ha par. Par par 2018. Maşallah. 2018 de par par. Par Pasûr de bû yekemîn bû. Hêjê em tabî dema ku meriv behsa wek wê hevrîşê me dike yanî dîroka heqeten balkêş bû. Mala te ava be. Ca ez niha rewşê jî ez meraq dikim hilberîna wî çawa ye yanî kesekî ku vê hilberînê bike bi çi awayî bike ez ê vê yekê ji te bipirsim. Me mîkrofonê xwe dirêjê zikak û kolanan kir. Me behsa wek bêjin pasûrê kir, qulpê kir. Me ji gel pirsî. Me got gelo qulp bi girêdayî kîja bajarî ye? Bersivên gelekî xweş hatin û bi çiyê xwe nav û deng e. Bêka gel çi gotiye yanî zikak çi gotiye di derbarê qulpê û pasûrê de? Em wan guhdarî bikin dûra me li vê derê binivîsin. Diyarbakira nizanim got çî xwe meşhûr e zûr nas nakim zaf ama ulu camiya wê heye û çar minarî camiya wê heye. Qulp li bajarê Diyarbakirê ye tebî. Qeza Diyarbakirê ye û Diyarbakirê bi sûrê xwe meşhûr e, bajarkî gelkî kevn e. Ema Qulp çi meşhûr e wela jî nayê bîra min. Feqet ez zanim ku qeza Diyarbakirê ye Qulp. Qulp bajarê Baxliyê Diyarbakirê ye û bi tarima xwe meşhûr e, pamboyê meşhûr e û haywanciliqa wê meşhûr e û bi sûrê xwe meşhûr in. Tarîxî ye, bajarekî tarîxî ye zaf jî xweş e. Ew dibê qulp heye. Qulp li kujer bajarê me ve girêdayî ya? Ew jî nebihîstiya. Na bi xwedê min nebihîstiye. Min nebihîstiye a. Va bajarê dî hemû ka ez nas dikim lê heme. Kîjan nas dikî? Weka Îzmîrê nas dikim, weka Mêrsînê nas dikim, Stenbolê nas dikim, ez Diyarbekir nas dikim, Batmana, Midyada, Êştire nû. Ew qulpê nizanim. Ê ew ew rexê Diyarbekirê qulpê. Rexê Diyarbekirê navê min bihîstiye. Pekî bi çi xwe meşhûr e ew der? Ew jî bi zozanê xwe ve bi tiştê ew yê ew welatê me hema welatê me hemû xweş e. Qulp Diyarbekirê ye. Qulp Baxliyê Diyarbekirê Amedê ye. Qulp ez zanim balê Mûş îver ye Mûşî ye milet dibêje balê Diyarbekirê ye tam netîce zarek nizanim. Belê. Qulp bajarê Diyarbekirê ye. Îmamê Gazalî Turbesî jî Qulpê de ye. Ciyê deprem bölgesî ye. Qulpê Baliyê Diyarbekir e, kela wê meşhûr e. Qulp Baliyê çena Diyarbekir e. Qulp girêdanê Amedê ye. Qulp bi çi meşhûr e? Qulp bi hingivê xwe meşhûr e, tişta ku ez zanim. Qulp Baxlî Diyarbekir e. Qulp hingivê meşhûr e û însanê wê jî qelîtelî ne. Baxlî Diyarbekir e. Qulp bi hingivê xwe û qeleya wê Qafrûmê meşhûr e. Qulp girêdanê Amedê ye. Dar û daristanê xwe bi hingivê xwe meşhûr e. Qulp navçeyeka Baxliyê Diyarbekir e. Navçeyeka dîrokî ye. Turbeyê Îmama Gazalî li wê derê ye û li wê derê zêde deprem çêdibe. Bila Xwedê rihê min bistîne Carek destê min bigihîje destê te Bila Xwedê rihê min bistîne Carek destê min bigihîje destê te. Reş û geş bû bi te. Tarî bû çavê min te ronî kir. Pêşeroja min xweş û geş bû bi te. Tarî bû çavê min te ronî kir. Yar tu jiyan û hêz û erka min î. Me jî hezar sala birçî te tir kir. Yar tu jiyan û hêz û erka min î. Me jî hezar sala birçî te tir kir. Çavên te stêrka min î. Rûyê te hêva min î. Evîna te hêviya min î. Yarê tu pîroza min î. Çavên te stêrka min î. Rûyê te hêva min î. Evîna te hêviya min î. Yarê tu pîroza min î. Tata xweş Feyz. Zor spas. Mala te ava be. Temaşevanê jî em îro behsa Pasûrê, behsa Qulpê dikin navçeya Diyarbekir e ku bi çiyê xwe nav û deng e, bi dîroka wê çawa ye em behsa vê yekê dikin. Feyzî jî Feyzî tu jî ji Diyarbekirî? Erê. Ne wisa? Tu jî dikê muzîk çawa çawa diçe? Baş e, îdare dikin. Yani li Diyarbekir meriv muzîkê bike çek rewşa meriv zor e yani ez bawer ne wisa? Erê derê îmkan qisitî. Me min û Feyzî me li Festîvala Ciwana me hevdu nas kire li Diyarbekir. Komek hata hazirkirinê, avakirinê yan tu bi tena serê xwe yî? Tek kişilik dev kadroyê yan jî? Şu an vana tek kişilik dev kadro. Vî karê de pêşî destpêkê wisa zehmet e. Destpêkê her tiştî zehmet e tebî. Hevalê min mesela êwan da profesyonel in. Çima okulay xwendine. Belê. E. Bi wî şeklî hatine wî dewrê. Ama ê me mesela bi îmkanê xwe, bi dilê xwe, bi aqil û mantiqê xwe ez hatime vê bi qeweta xwe. Tabî me okulay bixwenda daha xweş dibû ji bo me. Feqet qeder wer neyşt. Ya rast tabî her tişt li gor mektebê naçe jî. Were were. Yani mesela zafî kes qe Îbrahîm Tatlıses qe mekteb xwendibû yanî. Qe mekteb ji xwe nedîtibû. Ji xwe ew her tim jî bas dike yanî. Tabî vî yekê de jî şans û wext û dem wisa di eynî wextê de divê meriv li dera herî rast bibe di wê wextê de. Evana jî muhîm in. Serkeftin ji te re dixwazim. Dengê te jî gelekî xweş e. Maliya ba spas dikim. Ser serê min hatî, ser çavê min hatî çavo. Em ê dîsa sohbeta xwe bikin. Îca di nav axaftinê de me hinek dîte hunguv tirba Îmam Xezalî behsa van yeka tê kirinê. Di nav axaftinê de jî me bas kir, me got ya xocam tirba Îmam Xezalî ev çi ye? Te got ew Îmam Xezalî ne ew Îmam Xezalî ye. Ne ew Îmam Xezalî ye. Ev yekî din e herhalde. Ev ya yekê ne alimkê li wê de ku meşhûr e ew e yanî Îmam Xezaliyê ku em zanin nîne yanî. Nîne. Yani turbeyek heye li wê derê. Turbeyek heye. Ev me behsa dîroka me haniye heta Osmaniyan. Heta dewra Îslamê em hatin li wê dê man. Di dewra Îslamiyê de mesela li bölgê meriv dinêre di dema Îslamiyetê de berhemên ku li piya mane zêdetir in. Ji ber ku hem dema wan jî nîzîk e. Li Qulpê çawa ye rewş? Dema Îslamiyetê ku em dinêrin Emevî piştê Emevî Ebasiya Merwanî ku li Silîba Paytexta wan e. Paytexta wan e. Dewletê ku ava dikin Qulp jî dikeve destê Merwaniya. Heta ku Selçuklî ew dike dewleta Merwanî ku sonda dewleta Merwanî di wê dewmê de Qulp destê wan de ye. Merwanî di herêmê de epey şuxlê dikin, eserê dîrokî çê dikin. Yalnız dewamlî herbe ye. Misal em ê behs bikin. Piştê Merwaniya dikeve destê Artuqiya. Artuqiyê Mêrdînê, mesela Artuqiyê. Silîbî hene nadin Artuqiyê me ya Farqînê didin Artuqiyê Mêrdînê kurê Îlgazî Silêman tê li Qulpê hikm dike. Piştê Artuqiya dikeve destê Selhaddîn Eyûbî ku di sala 1184 de ku herêmê digire dikeve destê Eyûbiya. Êndî destê Eyûbiya dewam dike. Eyûbî jî Eyûbî Anadoliyê paytextê wan Silîba me ya Farqîn e. Ew li Kela Qulpê hukm dikin. Ku piştê Eyûbî de dikeve destê Aqoyinliya yan di dewra Aqoyinliya de cana Qereqoyinlî ji wan distînin dîsa destê wan de. Di wê dewrê de Tîmûr tê. Tîmûr yanê di Anadoliyê de di ewka di dewêla pir zirar daye. Yek Moxil in, Cengîz Xan e. Ev nî ji Tîmûr e. Tîmûr ku piştê tê ewk dike yalnız epey xira dike ku pir Talan dike yanî wan derê. Talan dike. Pir eserê Moxil jî wisa dikin, Tîmûr jî wisa dike. Moxil li aslında Celalet pey Celalettîn Herzemşah in. Celalettîn Herzemşah ku direve di vir de tê, Celalettîn Herzemşah hûn zanin dîrokê de di gundê Silîva tê kuştin. Belê. Gava ku li pey wî Moxol tên Silîva wê çaxê qulpê jî ew dikin. Kela qulpê wan tevî talan dikin, xira dikin. Çi berdestê wan xilas bibe ew dimînin. Di dewra Tîmûr de jî sane. Tîmûr jî dîsa xira dike. Tîmûr dide Aqonya, Aqoyînî tek dîsa ava dike. Îca piştê Aqoyînê dikeve destê Safevî. Safevî ku Aqoyîn dewleta Aqoyînê ku ji ortê radikin. Di dewra Safevîye de di sala 1570 de yalnız di hudê hilbijarinkî dibe. Eşîretê ku li Baliyê Qulpê ne, evana kîjan eşîret in? Silêmanî hene. Vana aslında Merwanî ne. Yanî piştê Merwanî ku Selçûqî son didin dewleta Merwaniyê, begê Merwaniyê direvin. Yek diçe Cîzirê, ev ê diçin Kerênê. Ji wan ji sulala wan yek jî tê Qulpê, aslında ji Qulpê kela Qulpê ew kox dewam dike. Ji ber wê ji yûneticiyê ew kê re divên Merwanî. Di nava gel de wisa ne, ji yûneticiyê Qulpê re divên Merwanî. Merwanî ne. Silêm, eşîreta Silêmanî ew yûnetîm eşîretî ye. Banikî derbasî aslında Badikî ye. Hevê de eşîretî heye, Dîlxiran heye, Bociyan heye, Ziyan, Besiyan, Zikziyan ve Berezan eşîretî. Evana hilbijartinê dikin. Bi hilbijartina wan Emîr Diyadîn dibe Begê Kela Qulpê. Înca ku di sala 1515 de Osmanî ku Amedê distîne, piştî Amedê Qulpê jî distîne. Wê çaxê di nava Îdrîs û Îdrîsê Bitlîsî û Yavuz Sultan Selîm de ewkî tê îmzakirin. Şartnamekî tê îmzakirin. Çewane di bölgê de ku Safeviya aslında zulm li begê Kurda kiriye, begê Kurda ewkî desteklemiş nakin, Safeviya desteklemiş nakin. Destekê din Osmaniyê, Yavuz Sultan Selîm jî divê hûn destekê bidin me, em ê we serfiraz bikin. Weka berê, berê jî aslında serfiraz in, weka berê em ê dîsa we serfiraz bikin. Çewa hinkî hikûmeta didin wan, hinkî sancax sancaxê didin wan. Yurtluk Ocaklık Sancağı mesela Qulp jî. Di wê demê de Şahvelet dibe yöneticiyê Kela Qulpê. Piştê işte Şahvelet kurê wî Elî Bey wisa dewam dike. Kurê Elî Bey Huseyn Bey dewam dike. Heta kingê dewam dike? Heta sala 1848 de ku Begê Cizîrê Bedîrxan Bey serhildanê qarşî Osmaniyê dike. Osmanê divê evan hikûmeta Sancaxa li serê me bela ne. Em vana li ortê rakin. Êndî ra teva radikin. Sancaxa qulpê jî radibe. Piştî wê êndî qulp hêdî hêdî parî ewka xwe winda dike. Girînga xwe winda dike. Yalnız em dinêrin mesela di sala 1564 de nahiya qulpê ye. Merkez nahiye ye ku me got Kefrûn Qalesî, Kela Mîr Mihemed merkez wê de ye. Nahiya Cixsê ye ana îro Aaş diye. Kela Cixsê merkeza nahiyê ye. Nahiya Ahqe ye. Nahiya Rebatê ye. Rebat ana baliyê Qozlixê ye. Nahiya Boşatê ye. Boşat jî baliyê Silîba ye. A li wê dê mesela çend gund balî wan e em wê jî bêjin. Mesela gava ku em nêrin nahiya Qulpê 47 gund di mezra balî ye. Nahiya Cixsê 36 gund 13 mezra balî ye. Nahiya Axaka sê gund mezrek ye. Nahiya Rebatê 16 gund û şeş mezre balî ye. Nahiya Boşatê jî. Heşt gund û çar mezre bal din. Yanê herêm epey asna mezin e. Îrfan Xocam, ya rast em nav tarîxê de em ê wenda bibin. Ji ber ku tarîxeke dû ve dirêj heye. Dirêj heye. Dû ve dirêj heye. Yanê em tiştê ku em zanin te behsa hinek eşîreta kir. Eşîret jî niha eşîret wek bêjin badikê hene li wê derê. Badikê hene. Wekî din kî jî hene li wê derkê? Yanê ana badikî mane Hevêdî mane evê ku di dîrokê de. Mesela em dinêrin as dilxizanî tine ne ana. Buciyan tine ne, zîliyan tine ne, besiyan tine ne, zixziyan tine ne, berzan tine ne. Evana hinek jê ku Rabat ji qulpê tê vegirtin ya hinek dûyî alî dimînin. Di alî Rabatê hinek di alî Boşatê dimînin. Ana hevêdî hene, badikî hene. İşte xiyê hene. Bekirî jî ez bawerim hene. Bekirî di qulpê de? Na, Etmankî hene. Etmankî hene. Etmankî aslında ew ki baliyê ew kê ne. Badika ne. Mesela di wê çaxê de em dinêrin badikî mesela Kethuda ku em dibên serokê wan Huseyn e di sala 1564 de 67 merivê wan hene. Hevê dî Kethudayê wan Şahqulu ye Mesela 105 hevin ama Silêmanî pir in. Silêmanî 770 nefer e. Belê. Hêjayê min mala te ava be. Mesajeke wisa xweş hatiye gotiye ji birakê min Remzî şandiye ji me re. Gotiye ji qulpî ji qulpê bêtir li Bismilê hene. Dibêje xelqê qulpê jî gelek zêde belav bûne. Ê tabî ku îmkan û derfet tune be, ku îmkan û derfetên kêm jî hebe, ê xelk tabî dertê jî, dertê derva. Tabî niha hevrîşma me heye elhemdulîlah. Ev jî hêvî dikim ku însanê me zêdetir, xelqê me wê derê zêdetir bi vê meseleyê re mijûl bibin da ku îmkan û derfet çêbe. Ev jî hilberînek e. Hem feydeya wê ji malê re heye, ji qulpê re heye, ji Diyarbekir re heye, ji Tirkiyeyê re heye. Yanî muhîm û girîng e. Îca me behsa dîroka wê kiribû. Par jî li Tirkiyeyê de herî zêde jî li qulpê hate hilberandinê, uretîma wê hate kirinê. Uretîma wê zehmet e. Mesela ez îro dest pê bikim, ez bibêjim ez ê dest pê bikim. Ez herim Çînê nizanim herim hêkê wan bînim. Li Enqerê li ve enstîtuya viya par vekirin. Ku ji wî zêde be vê herêmê jî. Ez bi rastî karkê pir zehmet nine. Em hêkê vana tînin. Hêkê vana em tînin pasûrê ku mamosta jî qal kir gava din li gundê Cixsê. Em vana jê re dibên înfîcar weka ku dibên qulûçqa. Em van hêka dikin înfîcarê. Di dura deh 15 roja da van hêka derdikevin. Hêkê ku edim yanê hêkê ewa neyên bîra me hêkê biçûçkin Bizirin qasî pir biçûçkin qasî weka Bizirikin, serê soplînê. He hêkê wisan in. Û ku vana ji hêka derketin. Yanî avana ne Ev e. Ew hêkê wî nin. Ev hêkê wî nin. Ew hêkê wî nin. Ew hêkê wî nin. Ku ji van hêka derketin em vana li gundiya bela dikin. Li hevêdî û badikî pir kêm e. Li Cixsê Cixsê pir e. Cixsê e herêma Cixsê ra çend gund hene em cira dibên Kavar. Li herêma Kavarê, li navenda Pasûrê, li alî herêma Alî Xiya evana pir zêde datînin. Alî Gelî de, Gelî nava me û Mûşê de ye, alî Gelî de herê zêde datînin. Û ku vana jêka derketin em êndî vana bi wesayîta, bi maşina em gunda vela dikin. Yanî vana ji Enqerê tên? Na, na, hêkê hêkê wî ji Bursayê tê. Ha ji Bursayê tê. Bursa jî yekçana ew bi xwe çêdike, yekçana jî ji Çînê û Japonê tîne. Wa, îthal jî dibin yanî. Îthal jî dibin. Yanî mesela ana vî irqa hinkî jê evêk me par danî hinkî Çîn Japon irqî li hevdû dixin, hinkî jî Japon Çîn irqî. Ê çima em Bav û dê çima em dernaxin li cem me dernaxin? Mamoste xira dibe viya. Ew ka wî xira dibe. Yanî çawa ez te re gilî bikim? Qalîteya wî? Qalîteya wî dikeve a. Çawa te divê nava aqrebatî de ku meriv zewac kir zarok seqet derdikeve, ev ya jî ku eynî ser eynî turî te zêde kir zêde te hê stand hê stand xira dibe. Tu baş verim nas tînî. Verima wî kêm dibe. Verima wî kêm dibe lê tu baş verim jê nas tînî. Ji bî wî ev pîr hîbrîd dibên jê re. Ku me viya wextê me li gunda bela kir nêzîkî di pasûrê de nêzîkî 700 mal vî karî dike. Ku me li wan bela kir ew dest bi xweyîkirina viya dikin. Di serê ewil de tişkî çiloyê tiya tînin bi kêra hûr dikin a dikin tişkî weka viya davên ser. Û ev ya erê erê zêde dibe, zêde dibe, zêde dibe çar pênc emrê wî hene. Her emrikî wî sê çar roje dikeve xewê piştî wî şiyar dibe ya ji ra dibên emrikî. Û pênc emrê wî heye. Ev ya zêde dibe, zêde dibe, bera dibe û di dawiya wî de mehkî piştî wî hindê xwe li qoza dixe. Wextê li qoza xwe li qoza xist hindî çilo nadin yekê. Zehmeta wî te pirsî, zehmeta wî serî de zehmeta wî tune ye. Pirê wî karî jî zariyê pîrek dikin di serî de. Çima zehmeta wî tune ye? Diçin çend pel ji darê dikin, kêrê hûr dikin û davên ser royê sê cara. Yani Tenê ev darê Sade darê tiya. Tenê pelê tiya dikin, wisa? Pelê tiya, xênê pelê tiya te tişkîna xwe. Ev sentetîka wî derneket yani mesela em jî îlaceka wî derneket yani. Na. Lê her tişt îlac dertê ya. Erê. Kêkê Hüseyin kundî zehmeta wî jî deh roj e. Deh rojê paşiyê ye. Kundî dikeve xewa dikeve emrê çara pir mezin dibe qasî pêçîkî dibe û pir dixwe. Pir dixwe yanê di emrê xwe de 50 qatî ser qatî giraniya xwe zêdetir çilo dixwe di emrê xwe de. Û piştî dî ku xwe qoza xist Dest bi ewkê êndî çilo nadêne kê. Qasî heftekî, heşt rokî, deh rokî disekine. Gundî xwe tam li qoze xist û gundî vana top dikin ji me re tînin. Ku vana ji me re anî, wextê ku ji me re tînin te hat bileqîne di nirê wî de kurme ye. Vî kurmê wî birih e. Wextê ku ji me re tînin. Niha mirî ama, ne wisa? E, ku em em mudahele nekin, weka vana Dibin pir qul dike, qul dike, dibe per perek jê derdikeve. Belê. Kuwatê jê derket ev ya êndî ji tekstîlê re nave. Ev ya ji tekstîlê re nave ku me em dave. Çima tekstîlê re nabe yanî ew ka wî diqede? Na, na em ana em viya li Cixsê fabrîka qoza heye. Em viya dikelînin serî de û piştî wî em davên makînê. Makîna avî bena, avî bena ava dikişîne. Evî bena ava dikişîne, dikişîne kurmikê tenê hindir dimîne. Ca ku kurmik derkeve qul dike. Ku wextê ku ya qul kir tu vî bena nikarî bikişînî. A diviya da hezar metre ben heye. Hezar metre ben heye. Yani di benê di vana da dirêjbûna ben nava 800 û 1200 metreyî da ye. Yani hezar metre a ji ya ben derdikeve. Ana tiştê ku min fam kir rehet e. Te dî pembû de meriv şeş mah, heft mah meriv pê re mijûl dibû. Misir de sê meh. Ev vîna rehet e. Ev ya rehet e. Lê zanebûn jê re lazim e. Zanebûn lazim e. Zanebûn lazim e. Elhemdulillah qulpiyê me jî hîn bûna wa zanebûn hîn bûne. Qulpî ji biçûk mezintir tev zanin vî karê. Berê jî dikirin. Berê jî ji xwe dikirin. Berê jî dikirin. Wexta Osmaniyê de jî pir zêde dikirin. Tevî kara zanin li Diyarbekir û navçeyê Diyarbekir de yekî ku dil bike vî kara bike Bira xwe bigihîne zîraeta me ya Pasûrê, İlçe Tarım Müdürlüğü. Ev ê li wê derê em ê Rê û rêbazê û nîşanî wî bikin. Mehkî 45 rokê pişta em ê bela bikin. Belê belê. Em ê bela bikin. Ev ê ku dil bike em karin bidin wan. Û çi çi jî derxistin em ji wan digirin. Belê. Kîloya wî 55 e. 55 çi? E kîlo 55 e. 55 lîre. E lîre. Yani ev Türk lirası. E kîlo kî viya. Kîlo kî vîna. E 55 e. Distînin. 55 jî pir ba ez dibêjim baş e yani ne xirab e. Teşvîka devletê, Teşvîka Tarım Bakanlığı ku me qala birêz Mehdi Eker kir. Belê. Bayî wî zêde kir. Ca kekê Mîzbeh niha ji xeynê vê te dî me got çiya ye li wê derê. Erê. Ê divê ew jî hebe yani divê heywandarî jî hebe. Ne wisa? Tabî demên derên ku wisa bilind in bi çiyan e Ê xwarin û vexwarina tebîetê wan jî diguhere. Mesela xwe tê ku meriv behsa badikê ya dike, em ez jî ala badikê piçek serhişk in. Yani nizanim. Belkî tu badikê xwe nexeydînî. Wisa dibên yani. Re badikê xwe xwe ji me re xwe nexeydînin yani. Ev jî özellikeke taybet taybetiyeke yani ku meriv ev wek bêjin Sirûşt vê ewkê dide meriva, erdnîgarî vê ewkê dide, vê özellikê, vê taybetmendiyê dide meriva. Ez ê vê gotinê ji te bikim. Lê hêja min dema mesela ez hatim Qulpê, eserên kevn ez ê bivînim. Me behsa qeleyê kir, qeleya Pasûrê me kir, em ê wê bivînin. Wekî din çi ne tiştê kevn wisa bi kurtasî me re behs bike? Tiştê başqa çi heye mesela Geliyê Godernê ye, li Geliyê Godernê aslında aynı zamanda cihê Pîknîkê ye jî. Pîknêyekê ye, gezmaxê ye. Li Geliyê Godernê rêya Qulpêya kem di gelî Godernê de derbas dibe. Dewra Atatürk de jî ew rê hatine çêkirin. Çira divên Atatürk yolê ama di berê de heta ana rê şey berê de rê duê daviye. Duê de pira me ya Godernê ye. Pirka xweşik e, saxlem e. Di nava Mûşê û Qulpê de pira Huseyîn Axa ye. Parî xirabî ama dîsa saxlemana ku me behsa ew kê kirina we qulpê Mûşê kir. Me goya qulp tev ew kin aslında çiya ye, zexm e. Salih Begê Şîrwanê heye. Ew jî mîrekê Kurda ye. Di sala 1880 de waliyê Diyarbekir Murad Paşa ye. Wî digire ji Diyarbekir bi hev re diçin Mûşê. Yanê divê gava ku em di qulpê de derbas bûn ji qulpê heta ku em çûn Qizil Axacê me 50 hev belgîr telef kir. Heta ku rêka zexm bû di wê ewkê de di alê Mûş û Qulpê dêr hene. Di wan gundê wan dere de Ermeniya jiyan kiriye. Mesela dêra Eskarê heye, dêra Hopê heye, dêra Axçesêrê heye. Axçesêr aslında pey re di nêzê sona Osmaniyê de wê dê ji dibe nahiye merkezî. Bûyê Hemîdê Alayê li wê dê qişlayê çêdikin ana ew qişla ji xirabî ye sadece temel memelê wê mane. Mesela di herba yekemîn a dinyayê de Atatürk heta wê dê diçe hereket merkeziya ordiyê ew kê ye qişla Axçesêrê ye li Axçesêrê dimîne ji wê dê ji xwe heta şênê diçe ku em dibên Atatürk Çeşmesî wê dê. Ana gotin ew ka Îmam Gazalî ye ji Îmam Gazalî pêştir mesela Şeyh Muhemedê Dûderê heye belkî te Min baş bihîstiye Dûderê. Bihîstiye. Çûme wê derê. Alimkê mezin e Dûderya ye. Dûderya berê de aslında ciyê ew kê ye. Ciyê em dibên çi? Tedrîsê ye. Eğitimê Şêx wê de. Bavê Şêx Umer heye. Her du qibê wan hene. Li gundê Şêx Biba qiba Şêx Ebûbekirê ye. Ew jî ew kê dîrokê kem e. Şikeftê Kanika hene, Kanika Înqaya. Ew şikeft jî meşhûr in, di devê çem de ne. Ew ku em dibên ya paleotîk çax, îlk çaxê de hatine çêkirin. Yalnız Kanika eynî zeman de şeherê dönema Bîzansê de jî, dönema Îslamiyetê de jî li wê dê şeherekê mezin heye. Ana jî mezel mezelê wan hêja hene. Ama gava ku li qulpê dinêrî ji qulpê aslında turîzma dîroktî yanî înanç turîzmî heye ew kê yayla turîzmî ku em dibên ku Koçerî. Çiyayê wê çiyayê wê meşhûr in. Yanî biharê de özellikle bu yayla turîzmî tam cîkê baş e. Hêja min te basa ew kê kir te basa Ermeniyan kir ez bawer im Ermenî nehan li wê derê nemane. Na nemane. Lê Zaza hene li wê derê. Zaza hene. Gundê Zaza hene li wê derê. Ku meriv behs dike meriv dibêje ya ku sê çar hevalên me hene mesela li wê derê goya wila em em ji qulpê ne yanî bi eslê xwe ji qulpê ne em derketine li wê derê Zaza jî dijîn ez bawer im ne wisa? Zaza dijîn ana Kavar tev Zaza ye. Yalnız gava ku em li belgê Osmaniyê dinêrin dîsa navê wan gunda divê Zaza ne ama ew tine. Mesela Kavar eşîretî tine di ku de peyra di ku de Ew nav hatiye nizanim. Gundê Alî Kavarê tev ew kin Zazan işte Gagvase ondan sonra başka kîjan bû Gagvas Kuyê İslam köyê di eşîra hevê da dijî jî gundkê Zaza ye Şêx Bûba ku ew ka Şêx Ebûbekir wê de ew jî gundê Zaza ye. Dest xweş e jê mala te ava be. Tabî tê meriv behsa wek bêjin sancaqekî bike ku berê sancaq bû yanî wek wîlayetekî bû wek dereke wisa mezin bû. Ca niha bûye wek nahiyeka piçûçik ku heya me jê tine loma dîroka wê jî gelekî berfireh e. Hêjê me behsa wek bêjin heywandariyê me kir. Wisa bi kurtasî çawa ye rewşa wê derke çawa heywandarî ji xeynê wê însanê wê de debara xwe bi çi dikin? Îpek bijekçilî heye. Eh, îpek bijekçilî heye. Tiriyê me jî me got hene, rezê me jî hene. Ku ana îpek bijekçilî zêde bû milet êndî derman navêt. Derman hem derman e hem jî jehr e. Yanî jinkî karî ra derman e, jinkî karî ra jî jehr e. Mesela ku derman davên ewka îlaç davêjin mêwa davên reza belkî ji wî rezî ra ewk e, ji wî rezî ra derman e yalnız ji heywanetê biçûçik ra jehr e. Îcar ku cihê ku qoze lê were danandin jî ti tişkî kîmyewî naxoze. Yanî em bên me telva qoza xwe kir û te parfum li xwe kir, tu derket ya jî qolanya te li destê xwe kir tu bikevî vê oda tev dimirin. Tiştê kîmyewî qebûl nake. Ku ji bo wî ku habû qulp doxayê wî bû weka naturel. Baş bû, temîz bû ku piştî wî ew derket. Berê jî hebû lê hindik bû, mêşvanî zêde bû. Mêşvanî. E, mêşvanî zêde bû. Mêşvanî mesela. Hingivê wê jî nav û deng e. E, hingivê pasûrê jî bi nav û deng e. Hingivê pasûrê pir baş e jî. Ez wî wî dibêm yanê ku îlaç navêjin reza, îlaç navêjin genim, îlaç navêjin ticikî ku ji wî qoza îlaç navnêkê mêşî zirar jê navînin. Pey ra mêşvanî jî zêde bû. Mesela ana bi fermî di Pasûrê de 7007 qovan ew kene. Mêş hene he he. Nêzîkî 20 tonî hingiv jê derdikeve. Kî zozanê Pasûrê me yê havînê de jî pir pir zêde dibe. Yanê ji der û dora ji her derî tên van çiyayê jî mêşvanî tên wê derê, mêşê xwe tînin wê derê. Belkî ana em dibêjin 7000 hev, belkî derdikeve 20,000 hevî, 30,000 hevî. Hêja ez ê tiştekî wisa dawî de ji ber ku wextê me jî nema. Erê. Xwarineka wê me te behs kiribû te got xwarineka wê ye. Nanê binê agir. Nanê binê agir. E, nanê binê agir kevaniyê ana pir nizanin. Kevaniyê kem zanin. Mesela e, pîra min pir xweş çêdikir. Agir dikir. Piştî ku agir dikir nan çêdikir wisa bi qat qatî nan çêdikir nava wî ew dikirêkê nava wî qelî dikirêkê û çi dikirêkê toraq dikirêkê toraq toraq dikirêkê pîvaz dikirêkê tiştê wisa dikirêkê e û wê terafê ve dikirin dikirin hundirê terafê û terafê davêtin ser. Di sersalê de jî darik marik dikirin navê kê ew darik bidiya Dewlet jî re dewlet. Darê dikirin nava nan e kî navê xwe mesela min xeynî qulpê min sanekê ez cîkê dinê vê xwe. Mala we ava be. Xwedê ji we razî be. Profesor Doktor Îrfan Yildiz îro mêvanê me hêja em ser çavê em ser serê min hatiye. Mala te ava be. Pisporê hêlberîna hevrîşmê Mîzbeh Çerça mêvanê min bû. Tî ser çavê em ser serê min hatiye hêja em mala te ava be. Ji bo wê xebatê jî serkeftin dixwazim. Înşallah ev car Ji 50% na me bibin 60 70. İnşallah. İnşallah. Em ê pêş biherin. Ser sera ser çava ra Feyzî Kalkan îro mêvanê me Feyzî ser ser çava ra hatî. Ser sera ra hatî. Em ê bi te wek bêje bi dengê te em ê xatir bixwazin. Çê dibe? Yekê xwe hazir ke. Temaşevanên nêja em hatin dawiya bernameyê. Heta hefteyek din roja şemiyê dîsa me bi hevdu ra bin. Lê ka mijara me çi ye wê hingê? Mêvanê me kî ne? Ez jî nizanim. Bila surprîz bibe. Heta wê hingê vînê xêr û xweşiyê de bi muzîkê jî em ê xatir ji we bixwazin. Şikriya şikriya lê mane ma şikriya delala dilêm şikriya Ava serê kaniya lê mane ma şikriya delala dilêm şikriya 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 lê mane ma şikriya delala dilêm şikriya Ava serê kaniya lê mane ma şikriya delala dilêm şikriya Min dûr û toş dûr erdikman dûrî Wey wey zara giyan dîdem zara Min dûr û doş dûr erdikman dûrî Wey wey zara giyan dîdem zara Xuda dizane bo yek mecbûrîn Wey wey zara giyan dîdem zara Xuda dizane bo yek mecbûrîn Wey wey zara giyan dîdem zara Malan bar kir lê lê çûne waranê Dînê lê dînê lê dînara min Goştê me xwarin lê mişk û maran lê Keçê lê dînê.